Li Tirkiye Karsaz Osman Kavala ku ji sala 2017 waya digirtîgehê dayê tevî ku Dadgeha Mafê Miroaniya Ewropayê di sala 2019 de biryar da ku Tirkiye demil dest bî berde jî bi tuhmeta ku hewl daye hikûmeta Tirkiye ji holê rake di Nîsana 2022 de cezayê hetayê bo Kavala hate dayîn. Li ser vê biryara Tirkiye Dadgeha Mafê Miroaniya Ewropayê dîsa kom bû û di 11 tîrmehê de ragihand ku Tirkiye rêkeftina Ewropayê ya Mafê Miroan bin pê kiriye, diwarê cibicîkirina biryarên rêkeftinê navdewletî de ji dil nîne û 7500 euro sezayê pere bo Tirkiye birî. Bi bûçûna dadgerên beriyê Dadgeha Mafê Miroaniya Ewropayê, Tirkiye yasayên navdewletî û yasayên xwe bin pê kirine û ev yek dê bibe sedem ku Tirkiye ji Konseyê Ewropayê bêavêtin. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni Türkiye bi cibicînekirina biryara Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê hukûqê nas nake. Türkiye di serî de destûra xwe û rêkeftina mafê mirovan a Ewropayê ku Tirkiye ji girêdayî vê rêkeftinê ye bin pê kiriye. Eger demildest Kavala neyê berdan, Tirkiye dê ji Konseya Ewropayê were derxistin û ew yek dê qada navdewletî de baweriya bo Tirkiye ji holê rake. Li gorî hukuknas Mesûd Özer jî ger Tirkiye biryara Osman Kavala cibicîneke du egerên neyînî pêşiya Tirkiye hene. İhtimalek mezin heye ku müzakere navbera Türkiye û Yekîtiya Avrupa'da sê cotmehê 2005 ve berdewam ki her çiqas xitimiye ji lê belê ihtimal heye belkî ji ber vê yekî tamamen betal jî bê. Parlamenterler Meclisi ihtimal heye dîsa 60 milletvekili Türkiye wextê guherne konsey yan ji herin va saziyên ji derve ihtimal heye belkî pasaporta we dîplomatîk betal bibe. Her wiha Tirkiye piştî Azerbaycanê welatê duyeme ku rêkeftina mafê Miroaniya Ewropayê bin pê dikin û eger heye ku gemaro li ser bên karîger kirin. Azerbaycan beriya ku bê sizakirin kesî muxalîf ji girtîgehê derxist bû û ji gemariyan filîtî bû. Gelo Tirkiye beriya ku ji Konseyê Ewropayê bê derxistin dê biryara azadkirina Osman Kavala bide yan nam ew yek cihê Meraqê ye. Vuralê Rîşmîş, Kurdistan 24, Ankara.